Di destpêka zivistanê pirsgirêka malên taxa Miftî li bajarê Hesekê dest pê dike ku kolan tije golên avê dibin û welatî bi zehmetî dikarin ji malên xwe derkevin. Xelkê milet eslen wextê ku baran tê nema karin bimeşin. Ya potînayê û ya yê bi seyara bê ber devê deriyê ra ji wan. Ema tu bike yanî tu bêjî milet bi bi wilo xweşikayî derbas di şari'ê de zehmetî. Hema ji xwe li ber hewqê avê biner tê nas bike her tiştî. Yanî ev hewqê avê ku tune ba zibale jî nediket nav di. Te ji min fêm kir? Yanî ne ev şari' tenê tu hemû şari' giş wilo winê. Bi Xwedê zehmetî em dibînin hema em naxwazin çile bê ji ber vêyan ev xedematê me dikin. Ev sê salê wan ku we'd me dide û em ê şari'ê we çêkin û çêkin. Hat ragarê me jî xera kirin û bilind kirin. Berê hema me ragarê xwe vedikir ava me me bê mane me qulek jê vedikir ava me derbasî ragarê dibû. Ana ew ragarê me jî bilind kirin nema ne av derû ne qetekê. Kolanên taxê nehatine ziftkirin û cihokê avê yên bin kolana bi dawî nebûne. Wala berî salkê şar'ê me karîzê kolan û ela esas du wêna beqaya bikin û dî saliya vegerînin wecek zift bidênê û xwedê wilo hiştinê û ziftana me îsal sal xerab ser me derbas dibe. Şare av tije av dibe zarok nikan derbasî medresê bin betaxeyê rê girtiyê. Em dixwazin ku dest bi termîma vê şareyê bikin. Ev pirsgirêka taxa miftî ya salane ye. Dara Ebdo, Hesekê.